Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Belek birayên ezîz, gelek guhdarê xwendina mewlûd, xwendina Pirtûka Ehmedê Xanî Mem û Zîn, em gihayîn beşa 42 diwa. Di vê beşê de kurtayî em dikarîn çi bibêjîn an nexwe ev beşa hevê behsa çi ket? Wê behsa wê qasê ket. Melûm Mem û Zîn di vî baxî de wek esîra man. Çiqas ku Tacidîn çû mala xwe şewitan heta ku her du xilas jî kirin, lê belê ketin ser lîsanê alema hêdî fesad û nebaş û şeytana ev kelîmên henê belav kirin. Wê behsa vê meselê bike, wê mîr pê hesînin. Yanî wê mîr pê hesînin ku xweha wî û mem her du ev mesela henê xelqê pê hesên. Şêxê Xanî hûlê teswîr dike dibêje Sultanê welayetê mehebbet, serxeylê eyaletê meweddet. Gava ku ji mekmenê xulûsê bin mîtê li textê dil cilûsê. Kenge diketin qebûlê estar heta elema xûna neket îshar. Ev bên naket, ev bên qey nekete. Sultanê welayeta muhebbetê, sultanê welayeta hijêkirin û evînê. Serxeylê eyaleta meweddetê, ev jî hijêkirin, serxeyl yanî sersiwar, em bêjîn nijdevan, sernijdevan, serxeyl. Gava ku ji mekmenê xulûsê, wextê ji wê veşartina xwe ya xusûsî derkevit, yanî ew tiştên ku li cem xwe digirt, bin mît li textê dil cilûsê, bin mît û bê textê dilê xwe rûne. Kengê diketin qebûlê estar, ma kengê hêdî tiştê veşartî qebûl diket heta elema xwe naket îzhar, heta elema xwe derneyêxit qîma wî lê nayê. Yanî ev em bêjîn gotûbêjê henê hatine kirin lazim e rastiya wê derkeve ji derve. Reh şibhetê padîşahê encûm ta bende ji tarumê çiharûm. Ew çendî tebaqat asîmanîş, ew çende mesafe û mekanîş, ew çende enasir û sehaban, ew çende mewanî û hîcaban, naçarî diket nifûzê her rûs, elbette dibî teala mefrûs. Bêje wek şubhê padîşah wek şubhê padîşaha stêrika. Padîşaha stêrika roj e. Ew padîşaha stêrika çi dikir? Tabende ji tarumê çiharûm. Di nêv tarîtiya tebeqa asîmana ya çarê de ji ew çendî tebeqat asîmanî, ew çend tebeqên asîmana hene, ew çend mesafe û mekanî, çi qeder mesafe û mekanê wê dûr e jî, ew çend enasir û sehaban, çiqa enasir û ewr û em bêjîn mij û murad dikeve pêşiyê, ew çende mewani û hîcaban, tiştê ku bibe mani'ê wê jî wê perde bikin jî dikeve pêşiyê, naçarî dike nifûzê her roj, her roj bê hemdê wan nifûzê diket, tîroja xwe dertêxe ji derve, elbette bî te alem efroz, tîne vê alema hinê efroz dikî yanî rohnayî diket. Vêca ew padîşahê wek vê rojê, ev padîşahê ku eşqî name rojê bi wî nisbetek temam e. Ev padîşah jî wek vê rojê ye, rojê nisbeta xwe bûye yanî ew jî wek rojê ye. Ew jî venave şêrê çû caran, naçarî bi ker diket sitaran. Ew jî tiştê venaşêre tu caran, naçarî bi ker diket sitaran. Tişta sitar diperitîne, didirîne, derdixe ji derve. Razê di dilê Memê û Zînê sazî ku di ber bi perdeya evînê. Hindî negihiştibû zebana, nedibû çu ziyan ji bo xwedana. Razê di dilê Mem û Zînê de, yanî sirra tişta veşartiya di dilê Mem û Zînê de, raz tiştên veşartî ne. Sazê ku di perdeya evînê, ew dengê saza hema di bin perda evîn û evîndariyê de bimîne xwe lê nexin, Hindî negihiştibû zebanan heta nekeve ser ezmanê xelkê nedibû çu ziyan ji bo xwe dana. Ti zerer neda xweyî xwe dana. Yanî mesela Mem û Zîn heta xelpê nehesiyan tu zerer zê çênebî mana wê ev e yanî. Lê belê eva hêdî giha ser ezmanê xelkê Zînê ne guneh Memê ne sûcek agahî kirin bizûk û kûçek. Ew Zîna bêguneh, ew Memê bêsûc agahî kirin bizurg û kûçek yanî yên kiçik û yên mezin her kes pê hesandin. Zengil bi defa gihan ve zengul, meftûlî enamilan ji merxûl, uşaqê hezîn û bê newabûn, xelteşne Huseynî Kerbela bûn, Zengil bi deva gihan yanî zengil em bêjî bi devaha gihan ket stê deva de deva bi qelqe deng zengil tên a nexwe bi dev gihan devê mirov meftûlê enamilan ji merxûl yanî em bêjîn ew fetla sazê em bêjî bigihê enamila bigihê tiliya Uşaqê hezîn û bênewa bûn ev aşiqê hezîn û bênewa bêdeng Xelteşne Huseynê Kerbela bûn. Xel jî têhna vîn lê baba şeqidî bi ji têhna wek Kerbelayê wek Huseyn di Kerbelayê de yanî xel em bêjîn têhnê vê meselê bîn pê bihesên vê bûyerê bîn pê bihesên xwe re welhasil meclis bi newayê zîr û bem bûn memlû ji hewayê zîn û mem bûn. Meclis bi newayî zîr û bem bûn. Meclis bi deng deng ket meclisa zîr û bem bûn yanî tijî bîn. Her kes vê meselê ştexilî memlû ê ji hewa ê zîn û mem bû. Hemî mesela hewa û eşq û vîn û daxwaza zîn û memê bî. Naçarî li cezemaze ê ne bes bû. Xemmazî di merteba ceres bû. Barê li cemaze ê nebes bû. Yanî ew barê ku li devê nebes bî, xemmazî di merteba ceres bû. Yê xemmaz, yê welê em bêjîn deng gotina ji vê de di dera he, ji vê de di dera henê vêca ew jî wek ceresê lê hat, wek zengilî lê hat ev mesela henê belav kir. Yanî xeberê de her du yaran Nema muhesûd û hîlekaran xeberê va her du yaran va her du em bijî ji hev du hizkiriya ew çend de di meclisan gerandin hewqa di meclisa gerandin ew çendî bi qemsiyan gihandin ewqa ev dengê henê gihandin virkera heta Bekirê ji rengê iblîs sahib xeredê xebîsê telbîs heta ev dengê henê giha vî Bekirê ji rengê iblîs wek şeytan e ew bi xwe Sahib xered e, xered û kîna wî ji xwe bi memê re heye. Xebîsê, telbîs, xebîs e yanî xebîs e cara welê xwe hema firsetê bibîne derdikeve ji derve û cara ku firset bitirsê xwe veşêrit telbîsê dike tiştexaliya dibit û tînit û digerînit. Heta vî jî bi vê mesela va hesahan. Yanî vê dide bi kurtayî behsa vê bûyera li serê Mem û Zînê ketî di nava xelqê de heta vêca mîr pê bihesê beşa bê de înşeallah em ê wê jî bibêjîn. Yanî ev beşa 42 vê mesela me gotî Welê belav dibe, belav dibe, belav dibe, ev dengê henê, ev dengê mihebeta ku rezê mîra de gihayîn hevdu, heta deng diçe cem birê Zînê û pê dihesê. Ev mesele wê ji me re bê qisekirin înşallah. Heta carek dê em bigihîn hevdu mînin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.